Sisê, Navendên çêkirina welatiyan ên dewleta netewe. Ev bi giranî dibistan, qişle, mizgeft û rîtuelên fermî ne. Ji bo îhtiras û çavbirçîtiya kar û sermaye zêdekirinê ya kapîtalîzmê, nexasim jî ya kapîtala fînansê ya sînornasnake têr bibe, divê bi tevahî nasnameya welatiyan rojane li dibistan, qişle, mizgeft û rîtuelên fermî bikin tek tîp û bi şêwazekî li gorî armancê ava bikin. Hingê dikare çavbirçîtiya xwe ya zêdekirina kar û sermayê têr bike. Mirov heta bi perwerdeyê avakirina dewleta netewe û li têkiliya di navbera kar û sermayeyê de serwext nebe, mimkun nîne ku civaka modern ji hev derxe. Eşkere ye ku bi ev çend saziyên pirsgirêkan çêdikin, bi perwerdeyê avakirina civakan dihêle ku civak her tim di nava pirsgirêkan de bigevizin. Jixwe civakên di nava pirsgirêkan de digevizin û ji bilî vê ti çareya wan. Pozîtîvîzm pûtperestiya obje ya objektîf a korbûyî ye ku di xwezaya civakî de li dijî kûrbûna maneyê ye. Perwerdekirina welatî ya dewleta netewe jî di dîrokê de ji pûtperestiya herî çor a objektîf wêdetir maneyê xwe nîne. Bi vê perwerdeyê faşîzmê qirkirina etnîk kiriye û hawîrdor hatiye talankirin. Perwerdeya dewleta netewe sêyemîn hêmanê mezin e ku pirsgirêkên civaka neteweyî mezintir dike.